Roja heftê Çileya Pêşiyê 2018 li Enqereyê Grûpa Kar ya Amerîkî-Tirkî li ser astê bilind, berpirsên pilebilind li her du wezaretên derve û berevaniyê yên Tirkiye û Amerîka ji bo gotebêjên zêdetir li ser aramî û ewlehiyê di rewşa Sûriyê de li paytexta Tirkiyê li Enqereyê bo cara siyemîn civiyan. Her du aliyan serwerî û serbixweyî û yekrêzî û selametiya herêmî ya Sûriyê tekez kir û piştrast kirin û giringiya pêşveçûna çareseriya siyasî ji milmilaniya Sûriyê re li gorî biryara 2254 ya Encûmena Ewlehiya Navdewletî bi cidî dupat kirin. Her du aliyan pabendbûna xwe ya hevbeş dan diyarkirin ji bo pêşkêşkirina alîkariyên mirovî ji bo kesên hewcedar li Sûriyê û pesnê yektir dan li ser kar û xebata wan di Sûriyê de. Amerîka û Tirkiya dan zanîn ku dê bi hemû awayekî şerê terorê bikin û hemû rengên wê ku ji nava Sûriyê û derveyî Sûriyê tê. Û her du aliyan di civînê de soz dan ku heta dawiya vê salê dê nexşeriya bajarê Minbicê bi dawî bînin û dê karên hevbeş ji bo danîna nexşeriya bajarê Minbicê bikin. Welatên Amerîka û Tirkiyeyê hevparî yek in û dê bi hev re li hemberî hemû hewlên ku dijî berjewendiyên wan li Sûriyê de rawestin bi hev re û rê li pêşiya wan hewlan bigirin û dê mîna du welatên hevpeyman kar di Sûriyê de bikin. Di dawiya civatê de her du aliyan erê kirin li ser pirkirina civînên Grûpa Kar ya Taybet bi Sûriyê û biryar dan heta Şubata sala 2019 civînekî din yê Grûpa Kar ya Taybet Sûriyê li Washington jî encam bidin.